Destpêkê ez dixwazim bêjim wexta gi min got navê îniya xwe kirin Cumhet Erdoganekum yeqtuluna ev piştî şoreşa Sûrî bi du meha bû, di meha Huzêranê de bû daketin ê me jî wek navê şoreşa Sûrî. Ev wê çaxê hîna enekesê tune bû û hin têkeliyê enekesê bi kesîr tune bû, bi derver tune bûn, heta xweşkayî bi qilîm re tune bû. Di wê demê de ev siyaset meşandin, dixwestin tiştekî bikin û wadih bû. Yanî mesela berê me dibidin Enqera ge em di vî warî de ez ser vê ya na yanî wexta em werin demê di wê çaxê ne hayê me ji Tirkî û ne em çûni Tirkî û ne îtîlaf heye û ne Meclis Wetenî Sûrî heye. Wê siyasetê dimeşînin Fehed armanc jê ew bû ke berê me nede şoreşa Sûriyê. A du da ew dibe em şoreşê rabûne. Di di dinyayê gişî de şoreş du baskê wê hene. Armancek heye, dozek wê heye, ew doz zelal e, ez filan tiştî dixwazim û cîhetek heye wê dozê jê dixwaze. Ev biraderana ne em armanca wan î şoreşê nas dikin û ne em zanin kanî vê doza xwe heger tiştê li cem wan heyî ji kê dikin.